Beşa dehem. Ebilhed piştî îxaneta van Kurdên nezan û van bûyerên hovana diçe ji xatê xatir dixwaze. Dibêje xatê heqê xwe li me helal bike. Min gelekî nanê te xwariye. Divê tu heqê xwe li me helal bikî. Ez ê ji van deran herim. Xatê dibêje, matiyê bi ku veherî Ebilhed. Li gund xatê û hinekî gundiyan jê re digot Ebilhed û hinek gundiyan jî jê re digotin Sofî Ehmed. Ebilhed, tiştekî ku min bir bide rawestandin nemaye. Ma tu nabînî van Tirkmenan anîne gund û li pêş çavên me li mal û milkê me bûne xwedî û ez jî nikarim tu tiştekî bikim. Bi tenê roj bi roj dihelim. Ez li ku dinêrim devê birînên min vedibin. Beriya van wawikan dewleta wan hat û hemû gelên me qir kir. Ne got ev zarok e an jî kal e. Ne got ev jin e an jî zilam e. Hemû gelê me bi hovana qir kirin û çûn. Îro jî çûne van qewme xwe yên dişibin wawikan anîne û hemû mal û milkê me jî li wan parvekirine. Ma ev hovîtî tê qebûl kirin. Ez jî vêya bi çavên serê xwe dibînim û nikarim tiştekî jî bikim. Ma ev ne hovîtî ye xatê. Ya çêtir ew e ez ji van deran herim, bimîne bi xêr. Xatê misînekî av dû wî dirijîne û li pey wî dibêje: Tu jî here. Here oxir beştere, oxir beştere, Ebilhedê oxtê oxir be. û ew jî dest bi girînê dike. Êdî kesekî wê jî nemabû. Ew jî bûbû keseke bêkes. Ebilhed diçe gomanê Şêxşabê mala keça xwe. Bi qasî heyvekî jî li cem keça xwe dimîne. Rojekê ji keça xwe re dibêje: Ez ê herim Mêrdînê. Li wir dostên min hene. Belkî ez ji wan agahiyekê bigirim. Dibêjin xalê te jî li wan deran e. Belkî ez wî jî bibînim. Ku ez nehatim jî mereq neke. O xatir ji keça xwe ji hedo dixwaze û diçe. Ebilhed yekser diçe Mêrdînê û ji Mêrdînê jî diçe Zozanê Bilebînê. Diçe Nehraza Zozanê Bilebînê. Mala dostê xwe yê Kermo. Dema diçe mala Kermo dinhêra mêvanekî wî jî heye. Mêvanê Kermo mislimanekî ji hêla Mûşê mirovekî bi nav û deng e. Kermo mêvanê xwe yanê Fesîhê Mihê Mîrzê bi Ebilhed dide naskirin û wiha dibêje: Fesîh jî wekî me ji zilma dewletê direve. Wî jî ji ber zilma dewletê terka welatê xwe û zarokên xwe kiriye û hatiye Mêrdînê de here binxetê. Ji xwe niyeta Ebilhed jî çûndina binxetê bû. Êvarê piştî şîvê Kermo biryara xwe û Fesîh bi Ebilhed re jî parve dike. Kermo: Ebilhed, min û Fesîh me biryara xwe daye. Em ê herin binxetê. Tu dibêjî çi? Ebilhed dibêje: Ku hûn min jî bi xwe re bibin, ez ê jî bi we re werim binxetê. Kermo beriya roja ku biçin binxetê ji mêvanên xwe re bezekî şercê dike. Êvarê li ser şîvê hem şîva xwe dixwin û hem jî li ser çûndina binxetê şêwr û mişêwrê dikin. Di vir de yê herî xwedî tecrûbe Kermo bû. Kermo dibêje: Divê di serî de em ji Ebilhed re jî çekekê peyda bikin û li Fesîh dinhêre. Çimkî bi Fesîh re du çek hene. Kermo dibêje: Fesîh, ê te du çekên te hene. Divê tu yekê bidî Ebilhed. Fesîh: Ser çavan. û çeka kevin ji xwe re dihêle ya nû jî dide Ebilhed. Kermo di vê helwesta Fesîh de matmayî dimîne. Ji ber ku çeka ku Fesîh dabû Ebilhed hîn nû celîd bû û ya ku ji xwe re jî hiştibû kevin bû, Kermo hew xwe radigire û ji Fesîh dipirse: Te çima çeka xwe ya nû da Ebilhed û ya kevin jî ji xwe re hişt? Fesîh: Deb jê berde. Vêya çîrokeke kûr û dûr e. Kermo carjin jê dipirse: Mirov çeka kevin ji xwe re nahêle û ya nû jî nade bavê xwe. Ez dixwazim sebebê vêya fêr bibim. Loma min ji te pirsî, bibore. Fesîh: Dema ez ji Mûşê bi rê ketim ez ne bi tenê bûm. Hevalê min jî hebû. û ew heval hevalê min ê zarokiyê bû jî. Ew heval ji min re ji bav û birê min çêtir bû. Piştî çend bûyeran dewlet min digeriya û min jî biryara dewletê bi hevalê xwe re parve kir. Hevalê min got ez ê te bibim binxetê. Yanna wê vê dewleta hov te jî bidar ve bike. Piştî ku me biryara xwe da em ji Mûşê bi rê ketin.
Jiber leşker û sîxura em bi şev dimeşiyan û bi rojî me xwe vedişart. Roja sisiyan bi banga sibêra em gihîştin sêdeqna Silîva. Li tanişta gund zarokekî li berpezê xwe bû. Me jî zarokê av xwest, zarok got: Li van dera av nîne, divê ez herim ji gund ji we re avê bînim. Min got wê çaxê em ê xwe bidin berpezê te, tu jî here ji me re avê bîne. Zarok çû ji me re av anî û hat. Min ji zarok re got: Em ê cêra avê li vir deynin, sibê ku tu hatî cêra xwe bibe. Em hinekî ji zarok dûr ketin û di nava deviyan de rûniştin. Zarok hema di cih de pezê xwe bir û ji wir çû. Di navê jî çiya agahî daye qereqolê. Ez û hevalê xwe em bi dorê radizan. Min hew dît ku hevalê min dibêje rave leşker hatin. Em wisa di cihekî de ne ku em nikarin birevin jî. Qereqola sêdeqnê dor li me girtibû. Melhev teqand. Di serî de me nedixwest em leşkeran bikujin. Lê min hêrt ku ew derba kuştinê bera me didin. Min ji hevalê xwe re got: Bin hêre îro çi hunera te heye tu yê nîşanî wan bidî. Çimkî van teresan derba kuştinê bera me didin. Hîn pêv di devê min de bû, min dît ku zarînî bi leşkerekî ket. Hevalê min yek li erdê dirêj kirbû. Bi rastî jî wê rojê hevalê min hemû hunera xwe nîşanî wan dabû. Wê rojê heta esrê me bi wan re şer kir. Carekî me dît ku deng ji çekên wan hate birîn. Di navê jî piriya miriyên wan çêbûne, êdî nikarin şer bikin. Min ji hevalê xwe re got: Tu vê bêdengiyê çawa dinirxînî? Got: Ma tu nabînî ku waya biliyê laşên xwe bûne. Êdî me jî li wan neteqand. Ji xwe fişekên me jî hindik mabûn. Carekî min dît ku hevalê min dibêje min biparêze ez ê herim çek û rextê wan bînim. Lê min nehişt. Min got çi dibe û çi nabe. Ji xwe êdî tarî jî ketbû erdê û em ji wir çûn. Wê şevê me xwe gihand Silîva, mala hevalê xwe. Hevalê min ji me re şîvanî. Em hîn li ser şîvêne, min dît cîranê wî jî hat. Em şîbê dixwin û cîranê wî jî qala bûyera me dike. Digot dibêjin îro mehkûman avêtine ser qereqola sêdeqnê. Hemû leşkerên qereqolê kuştine. Hemû çekên wan birine û qereqol jî şewitandine. Min tevê xwixistgehê hevalê xwe û min jê re got: Rave em derên derve, wê niha xanî ser me de xerab bibe. Xwediyê malê got: Navê çend kes bûne? Hesandina ku ez pê hesiyam qala 20 kesî dikin. Wê şevê em li wir man. Serê sibê min ji bo kirîna fişekên hevalê xwişand çarşiyê. Hevalê min ji me re fişek anî û bimxixrê bê re em ji Silîva derketin. Bi banga sibê re me xwe gihand gundekî ewêna. Dema em hatin nêzî gund, ez neşaşbûm nabê wî gundî tiziyan bû. Li nêzî wî gundî çend kes derketin pêşberî me û xwestin em xwe radestî wan bikin. Lê em teslîm nebûn û me heta êvarê bi hev re şer kir. Di vî şerî de hevalê min birîndar bûbû û hîndina şev jî bi ser me de hatibû. Birîna hevalê min jî pir xedar bû. Em hinekî jî meşiyan, lê êdî hevalê min nedikarbû bimeşe. Di nava daristanekî em rûniştin û hevalê min di nava destê min de jiyana xwe ji dest da. Ez hetanî sibehê li wir mam. Serê sibehê şivan hatin cemme û min jî ji wan rica kir ku ji min re bêr û tevrekî bînin. Ji wan şivanan yek çû ji gund bêr û tevr anî û hat. Min û wan şivanan me tirbe kola û min hevalê xwe bê kefen û tevî çekên wî xist tirbê û ez hatim vir. Ev çeka kevn a wî hevalê min e. Loma min nexwest ez çeka hevalê xwe bidim evilhet. Îcar te fêm kir ne wisa? Kermo serê xwe dilaqîne wekî ku bibêje min fêm kir û xwe bi xwe dibêje: Hevaltî pîroz be li te. Ez pir kêfxweş û bextewar bûm ku min tu nas kirî. Ji bir û şûn de hindî rêveberî dikeve destê Kermo. Ji ber ku hem li ser xetê û hem jî li bin xetê dostê wî hebûn û hem jî xwedî tecrûbe bû. Êdî Kermo amadekariya çûndina binxetê dike. Di serî de diçe Mêrdînê, ji Mêrdînê hinek fişekan dikire û tê. Wê şevê ji bo çûndina binxetê hem pêdiviyên xwe amade dikin û
و هم جی وی هرن کیجان باجار بنخطه دکوین ناو شیروبیان. کرمو دبیجه امی سبه ایواره بره بکوین. لبن خطه کرمو خودی تجربه بو. لیج دشار داجی فسیح خودی تجربه بو. دشار گرانده گلکی دافکان درباس کربو. حتی لموشه جرات گوتن خودی کوزکاوید پاراست. دوی سردمه ده سوری دبن سروریا فرانسای ده بو. و جبو قاچاق و فرارن کش ترکیه دچون جی جهکی به اوله بو. کسین کش ترکیه دچون سوری دولت فرانسا آلیکاریا وان دکر. بگلن پری آلیکاریا ارمن و سریانان دکر. کرمو و هر دو میوان خواه به مخور به رج نهرازا بلبین در دکبن و بر به درباسیه با دچن. دما دگیجن درباسیه سرخطه ایدی بوبو سبه. و روژه لدرباسیه مالا دوسته که کرمو رادزین و ایواره درباسی درباسیه بنخطه دبن. لدرباسیه بنخطه گله که مالن سوریان و مالن ارمنان نیان کشبر قرکرن و جنوسیده ترکان کوش کرنه بنخطه و گله کشی مالن کردن کشبر ظلم دولته دما سرهلدان شخصه دا کوچی بنخطه کرنه هنه. کرمو و عبدالحد دچن مالا یکی سوریان نیه دوست کرمو. فسیح جید چه مالا کودکی وی جیج آمده کوچی درباسیه بنخطه کربو. بچه دبن. چند روز دور دمینن. حتی کیسا خواه ببینن و ایریش قرقوله نسر خطه بکن. چند روزن اولی بدبین خوین شر آمده دکن. ایدی جبو ایریشن قرقولان بکن هر سی شروان جی آمده بونه. وی بشب ایریش بکن و بروژی راوستن. بشب ایریش قرقولان دکرن و بروژی دچون وان مالان. وکی گریلان لیدان و شون به بگره. وان جی هر شب وصا دکر. دوان ایریشان ده کس بخواسی عبدالحد بکلجان و بجوش تنه بون. کرمو هین دخو ده بوله عبدالحد ایریش را آمده بو و تن لساعتا خود دنهرد. نه خوارن دهات بیراوی و نه جی تشتکی دن. ده هیشوی ده تم ایریش بو. شبا کلشکر بهاتا کشتن دبگره ده دیار دبو. چمکی دبگره ده عبدالحد ستران بگوتا دیار دبو کوی شوی لشکر هاتنه کشتن. لو ما خودی ماله جوان ند پرسیه که ند گوت ایشب چکر. قرقول سر خطه بشب والا خود داد خستن. و بروجی او هلددان جور. لشکرین قرقوله کتم ایریش وان دکره دقیق شبکی جبیر کربون و آلا خواه لجور هشتبون. ایواره دما شروان دچین شر و عبدالحد آلا وان بچاوین سر خود بینه اما دوانچه خود جبر خود دردخه و جارویرد آلا وان دا بالا دکه. کرموج عبدالحد را دبیجه حیفا وان فشکان کتبه را بی پاچی دا. عبدالحد چیه وان درکبه پیشبری من از ایریشی وان بکم ببوره. شبکه دیسن عبدالحد دنه روای روی ده شبکه قرقوله ده دخیه. عبدالحد جاردن دمانچا خوش برخود دردخه و براوی روی ده و جارجور تیده والا دکه. لی روی هی جیه خویه. دناب جیک پوش خستنه عیار روی و خستنه شباکه. دما کرمو بیاد بیند بیجه عبدالحد وانی نکه فشک به حسانی پیدا نابن. دچما فشکان برادای دابیجی. عبدالحد ببوره دما که از تشتکی وان دبینم از خون وان دادکم. از میریشکی وان جی ببینم از جارجور تیده بالا بکم. مانه اجبونا طولا وان زاروکین که بهوانه هاتون کشتن حاتمه برا. دوی سردمه ده تکلیا رایدارن سوریه و کرمو جی باش بون. لشکران فرانسا جبو کرمو دبیجن پیدیبین و بچه هنه جمره ببیجن. امی بدنوه و براستی جی آلیکاریا وان دکن. چه قاس پیدیبین وان بچک و فشکن همون کرمو دچو جوان دگرد و دهات تجاریجی جبو چک و فشکن پرسکریک چه ندبون. لی اف چکن که کرمو جی فرانسا دگرد لحساب فسیح ندهات. جبر فسیح مسلمان بو و فرانسا جی خریستیان بو فسیح جی کرمو را دبیجه. کرمو تو جی دزانی از مسلمانو و بان لشکرین ترکان جی مسلمانن. لی ام فشکن دولت فرانسا کو گاورن دستینن و ببان فشکن جی مسلمانان دکجن. گر تجمن بپرسی اف تفگره من نتشتکی احلاقیه. تو نابیجی چه؟ کرمو دبیجه فسیح دولت جمالباتا تا چند کس کشتنه؟ فسیح بدهان. کرمو
Devleta Tirkiye jî wekî me çekan ji filahan digirt û bi wan çekan jî xizmet te yên Misliman dikuştin. Ne wisa? Fesih, rast e eynî wisa ye. Kermo, binêre Fesih. Şerê ku em dijî vê dewletê dimeşînin ne şerê olî ye. Tu jî û ez jî em hem welatiyên vê dewletê ne û ev dewlet jî li me zilmê dike. Me dikuje, mala me talan dike. Ma ne wisa ye? Ma ne tu jî û ez jî em ne ji ber zilm û zordariya vê dewleta xwînrij û kedxwar me terka axa bav û kalên xwe kir û em bûn koçber ne wisa ye? Fesih, ji sedî sed tu rast dibêjî. Ebilhed, dewlet bi çavê dijminan li me dinhêre, ne bi çavê hemwelatiyan. Ma ne? Fesih, wekî ku tu dibêjî eynî wisa ye. Kermo, wê çaxê divê tu fêm bikî şerê ku em li dijî vê dewleta hov dimeşînin, mafê me yê herî rewa ye. Em li dijî zilmê şer dikin, ne li dijî olan. Ma ne diyar e? Fesih, ji sedî sed tu maftarî. Ev fikr û ramanên te qet nedihatin hişê min. Tu maftarî. Kermo û Fesih di nava van nîqaşan de bûn lê Ebilhed di cihekî din de bû. Di cîhana Ebilhed de bi tenê kuştina leşkeran û tolhildan hebû. Dema saeta êrişê dihat Ebilhed wekî ku diçe dîlanê ew qas bi kêf û coş bû. Di şer de wekî ku wê tola hemû xizmên xwe bigire ew qas bi xwe bawer bû. Ji xwe li gora wî hindik bejî tola hinek xizmên xwe girtibû û bextewar bûbû. Şevekê dîsan dişin êrişa qereqolekê ku di navbera Dirbesiyê û Nisêbînê de ye. Qereqola Girê Hemdûnê. Di êrişê de dinhêrin ku waya leşker ji qereqolê derketin û direvin. Her sê şervan bi hevra êrişî wan dikin û di vê êrişê de du leşkerên wan jiyana xwe ji dest didin û yên din jî direvin û xwe xelas dikin. Ebilhed bi lez û bez xwe dikîne ser cendekê wan leşkeran û bi bihînan li cendekê wan dixe. Fesih jî xwe digihîne Ebilhed û jera wiha dibêje: Na ew ne karê mirovahiyê ye. Leşker dibe û sibîl dibe dema ku jiyana xwe ji dest da, divê tu jê re rêzê bigirî. Çimkî ew jî însan in. Ebilhed, bibore ez bi xwe nikarim. Ji xwe ez leşkerên wan wekî însanan jî nabînim. Bibore. Fesih, di şer de encaq tu çekên wan dikarî ji ser wan hilînî, wekî din tu nikarî ne li wan bidî û ne jî tiştekî wan hilînî. Ew qas. Piştî vegera ji ser cendekên leşkeran her sê pevre dikerin nava qereqolê, bi hinceta ku çiqas fişekên wan hebin wê desteser bikin. Kermo ji Fesih re wiha dibêje: Tu teresiya leşkerên wan dibînî ku çawa qereqol terikandin û reviyan çûn. Fesih dibêje: Min teresiya wan li Mûşê jî dîtibû û vaya li vir jî dibînim. Teres li her derê teres in. Kermo ji Fesih re dibêje: De îcar bi dilê xwe fişekên wan hilîne, ji bo ku tu bi fişekên wan bi wan re şer bikî. Dema diçin hundirê qereqolê û li fişekan digerin, lê tu fişekekî jî nabîne. Tu navî jî fişekên wan xelas bûne. Loma qereqol terikandine û reviyane. Piştî ku ji qereqolê vedigerin, Fesih dinhêre ku Ebilhed agir berê qereqolê dide. Fesih, tu çi dikî Ebilhed? Ebilhed, ez ê mala wan bişewitînim, wan jî mala min şewitandibû. Fesih dibêje: Êde baş e baş, bila piçekî nebxete rûnê û dakeve. Piştî vê çalakiya serkeftî Kermo ji Fesih re dibêje: Em ê sibê neçin şer. Em ê sibê çalakiya xwe pîroz bikin û wisa jî dikin. Dema ji şer vedigerin, Fesih jî diçe mala Kermo û Ebilhed lê dima. Xwediyê malê jî tê gelwan. Xwediyê malê nav û dengê Fesihê Mihê Mîrzê bihîst bû, lê bi çavên xwe nedîtibû. Xwediyê malê çawa ku çav bera Fesihê dide, ji Kermo re dibêje: Ev e ne wisa? Kermo, belêke ku Fesihê Mihê Mîrzê bi nasnav Fesihê Mûşî ev bi xwe ye. Xwediyê malê bi destê Fesih digire û jê re dibêje: Lawkê mûşîka hinekê xwe xwar bike da ku ez te ji eniya te maçî bikim. Piştî ku hev hembêz dikin, jê re dibêje: Tu hêjayî navê xwe li xwe miqate be. Rojekê serê sibê dema ku şer vedigerin malê, Ebilhed bi xwînê vedireşe û nexweş dikeve. Çend roj di nava ciyan de dimîne, dinhêre ku hîn dine wê nikaribe şer bike.
ji hevalên xwe re dibêje ez nema dikarim şer bikim. Destûra min bidin ez ê vegere Mêrdînê û vedgere. Ebilhed car din vedgere Mêrdînê û diçe dêra Zeferanê. Piştî çend salan li dêra Zeferana Mêrdînê jî diçe ser dilovaniya xwe û li wir jî tê bin axkirin. Piştî ku Ebilhed ji hevalên xwe vedqete û diçe dêra Zeferana Mêrdînê, xortekî bi navê Elî tê balwan û ji wan re dibêje: Ez jî dixwazim teblî we bibim. Kermo jê dipirse: Tu kî? Ji kwî? Tu çima dixwazî teblî me bibî? Elî di serî de navê xwe û çîroka xwe ji Kermo re dibêje: Navê min Elî ye, ez ji dara hênê me û ez mêj beye we dişopînim. û gelek derd û kulên xwe jî ji Kermo re vedibêje. Kermo Elî diecibîne, dinhêre ku nava wî jî Tijî ye. Kermo çekeke nû tîne dide Elî û jê re dibêje: Sibê berê barê were bira em ê ji bir herin şer. Elî çeka xwe iltîne û diçe mala kulê dimîne. Dayika wê malê dayika ku çavê kurê xwe li Elî dinhêr, dema ku çek li milê Elî dibîne xwe bi xwe dibêje: Min tê jî wenda kirê Elî. Tiştên ku Elî lê digeriya dîtibû, êdî ew jî gihîşt û mexsed û miradê xwe û xwe bi xwe digot: Hindik ma dayê, hindik ma ku ez tola bavê xwe hilînim û vegerim baltê û her du zarokan. Lê wê dayika ku Elî mêvanê wê bû wisa nedigot, wê her xwe bi xwe digot: Min tê jî wenda kir Elî. Elî êvarê diçû şer û bi berbanga sibê re jî dihat mala ku lê dima. Mala wê dayika dilbikul. Heta ku Kermo wî dibe bal xwe. Kermo ji Fesih re dibêje: Bi navê Elî xortek hatiye ba min. Ez ê van rojan wî perwerde bikim. Tu van rojan neêşer. Hetanî ku ez wî perwerde dikim. Kermo û Elî çend rojên ewlî bi hev re êrişê qereqolên vala dikin. Wekî ku Kermo Elî perwerde dike. Lê diyarek Elî nexeşîme. Ji mêj be hatiye perwerdekirin. Kermo û Fesihê Mihê Mîrzê hîn wekî rojên ewlî dişerdene. Hetanî ku Elî jî teblî wan dibe û dîsên dibin sê kes. Sê kesên şervan. Sê kesên ku xewa welatekê revandbûn. Kermo dinhêre ku Elî xortekî jîr û gelekî jî jêhatiye, xwe bi xwe dibêje: Divê em di serî de jê re cihekî bibînin û ji Elî re dibêje: Mala ku tu lê dimînî ji me dûr e. Divê tu jî werî ceme. Tu dixwazî were ba min, ji xwe jî Ebilhed vala ye. Elî: Hûn dizanin. Hûn bibêjin çi wekî we û Elî diçe mala ku Kermo lê ye. Êvarê keça wê malê a bi navê Marê, ew a ku Elîyê dimilî dên û har kiribû, şîba wan amade dike da ku şîba xwe bixwin û herin şer. Êvarê Fezê jî tê bawan. Li wêr şîba xwe dixwin û derdikevin derve û ber bihêla sînor ve dimeşin. Dîsa diçin ser qereqola ku leşkeran terkan bû û Ebilhed jî wê şewitandibû. Dema tên nêzî wê qereqolê hema jinişka van rastî êrişên leşkera tên. Di vê êrişê de bazê şer, şervanê herî bi nav û deng lawikê serhedî Fesihê Mihê Mîrze birîndar dikeve erdê. Elî çeka xwe û çeka Fesih dide Kermo û Fesih dabêje ser milê xwe û yekser diçin malê. Êdî nîvê şevê ye jî. Bi dengên wan re xwediyê malê jî tê gelwan. Xwediyê malê jî şervanekî kevnar bûye û di şeran de jî gelekî birîndar derman kiribû. Heta bi navê Hekîmê Lokman dihat naskirin. Xwediyê malê wê şevê birîna Fesihê derman dike û wî dixe nav nivînan. Ji ber ku Fesih zêde xwîn wenda kiribû, divê heyvekî di nav ciyan de bihata dermankirin û xwedîkirin. Xwediyê malê hem wî derman dike hem jî xwarina ku xwînê çê dike didê. Hetanî ku Fesih tê serxwe û radibe. Lê hîn dînan nikare şer bike. Ji ber ku ji milê xwe yê rastê ve birîndar bûbû nikarbû bi hêsanî milê xwe bixebitîne. Piştî ku Fesih birîndar dibe û ew jî vedgere diçe Mûşê. Dîsa şer dikeve ser milê Kermo û Elîyê Zaza bi nasnav Elîyê Dimilî.